Navbera Başûr û Rojavayê Kurdistanê de. Me li ser vê yekê VT-yek VT-yek amade kiriye dibe ku ji xelkê re bibe alîkar em hev re temaşe bikin. Kampa Bacit Kendal dûrî xala sînorî Fîşxabûrê bi Rojavayê Kurdistanê re 15 kîlometran dikeve û ew kamp pêşwaziya awareyên ji Rojavayê Kurdistanê têne an kesên ku dizîvirin Rojava jî. Li gorî çavkaniyên Rûdawê li her du xalên sînorî Fîşxabûr û Sêmalka ji 200 ta 400 kesî dizîvirin Rojavayê Kurdistanê rojane. Xelkê Rojavayê Kurdistanê ew ê ku seredana Herêma Kurdistanê kirî çi seredan hatibin yan jî bo egerê nexweşiya hatibine Kurdistanê yan jî wek penaber hatibine wergirtin Herêma Kurdistanê ku daxwazê dikin vegerîne Kurdistanê evî rêkê rêka me re derbazî elaqata dibin û rêka Sêmalka re derbazî Rojavayê Kurdistanê dibin. Kesê ku divê bizîvire Rojavayê Kurdistanê divê forma xwe radestî UN bike lê kesên bi qaçaxî hatibin ew raserî astengiyan tên ta vegerin warê xwe. Îro sê roja em dervey kampê jî dinivin. Yanî me mutalabat dis fênca kir ku em binivin dervey kampê nedana me. Dibê çi dibê win du cara çûne û hatine. Dibê nû ne mezbût e forma wa. Dibê du cara win çûne û zîvirîne. Penaber em hatin em zîvir çûne Sûriyê em zîvirîn vê carê me ne derbas neke Rojavayê Kurdistanê. Kesên dizîvirin Rojava mafê penaberiyê ji ser diçe. Lewma hin kes hewl didin formê xwe radestî UN nekin, da karibin vegerin Başûrê Kurdistanê careke din. Tevlî goriya fermî ji Rojava bo Başûrê Kurdistanê tune ye, ji bilî riyên qaçaxî. Li vira me divê hûn nabên herine Sûrê. Divê li nû ê me ez nîzamî ketime erdê Kurdistanê va bû du carê min divê navê forme û îqame nedane me. Li ber vê derê em çûne seytaran û meşakil me re çêdibûn tu rêz û îhtiramê me jî nagirtin. Bû sê rojê me em li vê derê ne em li erdê razin. Erdê darine cem kîjan dibî îşê me ji wan nîye. Ew çi sebem e em jî nizanin. Her du aliyên xala sînorî ji Rûdawê re neaxivîn derbarê prensîpên ser rêkeftine bo birêvebirina kar. Lê tenê diyar e ku kampên Başûrê Kurdistanê pêşwaziya hin awareya dikin û oxira jimareke awareyan jî dike. Vegera penaberekî ji Başûrê Kurdistanê bo bajarên xwe tenê raserî hin astengiyên rotînî tê. Lê hatina awareyekî ji Rojavayê Kurdistanê bo van kampê han hê dirust nebûye bi rengekî fermî. Pêşewa Behlewî, Rûdaw, Kampa Domîz. Edhem Barzanî endamê berê yê Serkirdayetiya Partiya Demokrata Kurdistanê PDK û siyasetvanê Kurd di bersiva Hadî Amirî Serokê Rêkxistina El Bedir dide û dibêje, Amirî mînaka berpirs.